Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin Rabbê alemê. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî godiriya Allah Teala da cîhat û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana Ev hesabê me yê nû e. Me nû ev hesab vekiriye. Hesabê me yê dinê va kafira ew şikayet kirin. Kafir divê demokrasî, demokrasî, azadî, azadî, ozgurluk, wekhevî, edalet lê derewa dikin, virra dikin. Li dînê xwe yê demokrasiyê nabine xweyî. Dînê wa dînê demokrasiyê ye. Lê bila her kes serbest be lê virra dikin. Yanî dibê bila kafirtiya me serbest be lê musade nakin ku misliman jî fikrê xwe bêjin. Meqseda wa ji azadiyê yani bila xeyrî dînê Allah Teala hemû dîn bila serbest bin. Hemû kes fikrê xwe bêjî pîsîtiya xwe, fehşatiya xwe, rotbûna xwe, tazîbûna xwe, bar û pavyon û dîskot û kirxane û fihûşxanê xwe, îçkîxane û qumarxane û faîzxanê xwe, deyûzî û bênamûsiya xwe bila bike, bila serbest bê. Lê bila Misliman fikrê xwe nebêjin. Ew azadiyeke wî şiklê dixwazin. Ser çava enim senavalê raman ser çava ratî rojî baş. Kes nîne hev temaşevanê me temaşevanê me çima zêde nabin? Erê erê raman çavan insanın maşevanê me nayên ya. Gelî temaşevana Erê. Ka Raman Qemer Şen. Ka were Raman ka were. Roj baş. Raman kerem ke. Spas dikim mela roj baş. Tu çawa nî tu baş î? Înşallah tu rehet î. Raman dengê te nayê. Roj baş. Dengê min tune ye niha. Mela Abdullah roj baş. Dengê Raman nayê. Çima? Roj baş. Deng tune ye niha. Raman dengê te nayê. Bawer ke ez nizanim. Niha deng tune ye mela. Ez dikarim derkevim careke dî ez bêm, mihawleke bikim careke tir belkî baş bibê. Ka a vê car Deng tune ye niha. Gelê temaşevana ev hesabê min ê nû ye. Ev hesabê min ê dinê hate girtin. Wek kafira girt. Ev xêra xwe tu li teliya xwe li ser ekranê jî bixin, teliya xwe li ser şaşê bixin. Ka vê carê deng ê were înşallah. Roj baş. Deng heye mala? Var ke ji guhika. Roj baş deng tune ye? Tamam niha dengê te tê ew ji telefona min e ji guhkê min e. Aha tamam. Mala tu çawa nî? İnşallah tu bi rehetî ya Reb. Canê te sax be hemû ne baş û rehet bin. Spas dikim. Sax bî inşallah. Bawer ke carna jî wisa me re jî çêdibî. Em di live de ne te dît wisa eblaxat çêkirin ji bo ku bi hesabatê me jî bikirin. Ji guhkê telefonê wala. Belê belê. Rewşa te baş e inşallah, siheta te baş e inşallah. Baş baş elhamdülillah. Xuda te biparêzê ya Reb. Ka hûn çi dikin? Bawer ke karê me jî baş e û îş ez xwe îş jî dikim ez. Tu çi îşî dikî? Metam heye min. Erê û roja şembiya û yekşemba jî em dêrê ve girêdayîne wextê min heye li wê derê. Û wekî tir de jî di nêva isbûê de di nêva xutbehê de meselen hinek tewqît li ba me heye em diçin li ban hevalê xwe yê xiristiyan wan ziyaret dikin. Yanî em bi war nîqaş dikin, derdê wan guhdar dikin. Ji bo ku em yanî em baweriya me de û Xuda dixwaze û her wextî têkiliya me bi hevdû re hebe. Em her wextî ji hevdû pirs bikin, pirsa hevdû bikin, mihawle bikin, alîkariya hevdû bikin. Ev em hosa yanî ev fêrbûnanê van talîmênê dêrê de jî em fêrî bûn û dêrê de jî niha em em hevalê xwe ê tir jî wan fêrî dikin hosa. Ji bo ku ji bo ku eleqeta me eno her demî bi hevdû re hebe. Ji bo em va tiştênê em wilo berdewamî em dikin em li ba xwe di dêrê de. Belê. Yanî tiştin hene heta ku piçûçik in jî lê wexta ku mero dikê em bawer dikin eno Xuda kêfxweş dibe. Meselen berê wextekî li vê derê eza çêbû, hevalek me bû dihat kenîsê de yanî ne xiristiyan bû ew jî misilman e, kurd e. Li ba wî eza çêbû, kesekî wî tune bû, mirovê wî na û xwişkê wî, birayê wî na ku li dora wî bin. Em çûn ba wî na li malê, me anî ba xwe dêrê, me got tu bixwazê ezayê çêbikî va qae heye, tu tu qerar didê eger tu çêbikî yan jê na û alîkarî jî lazim bê em ê ji bo te bikin. Meselen wek xwarinê em bêjin em çêbikin ji bo qaê va tiştênê em dikarin te re alîkarî bikin. Û wexta ku însan hinek di malbatê de wefat dibin. û di xerîbiyê bê kes dora wî tune bê bi rastî jî tiştekî nexweş e, zehmet e, gelek zehmet e. A ji bo vê na jî me nehêla bi tenê di mal de mînê. Şevekî min anî ba xwe, hevaleke me yî dir ew şevekî bir ba xwe. Em çûn cem îna li malê man em. Yanî heta ku hindik hindik fikirê xwe, nefsiya xwe piçekî rehet bibê. Va tiştê wisa em dibêjin çê lazim e em bikin. Eno nivîsandiye di kitêba pîroz de eno tiştekî piçûçik jî bê ku başbûn bê madem tu dikarê bikê heker tu nekê tu gunehkar dibê. Ne tenê eno ez ji bo xiristiyana bikim eno ev hênê xiristiyane lazim e ez pê re alîkarî bikim lazim e ez ber wîna bimînim lazim e ez lê guhdar bikim na. Di ba me Kitêba pîroz de nivîsandiye eno ev ênê çi kes bê bila ew bê. Madem ez dikarim tiştekî baş jê re bikim lazim e ez bikim. Heger ez nekim ez gunehkar dibim. A ji bo vî ez bo vî esasê hênê yanî va xezematê hênê em çê dikin bi rastî di nêvera xwe de tişta ku em dikarin teban. Erê erê. Yanî çiqa ez û te îro niha baweriya te bi şiklekî ye, baweriya min bi şiklekî ye, em ji hevdû muxtelif in temamen. Û kîjan rojê ku tu werê ba me mêvantî, tu werê ba me dêrê mêvantî, bawer ke em ê te deynin ser çavê xwe. Erê erê baş e. Yanî em ê te deynin ser çavê xwe û em ê bi hatina te kêfxweş bibin û em ê hevdû re xwarinê jî bixwin heker tu xwarina me qebûl bikê. Wexta ku em xwarinê jî em meselen heywan bê ew dibê em jê dikin em dibêjin ya Allah bi navê Xweda em Dînê wisa me dibêjin. misade daye gotiye ve taamul lezîne utul kîtabe hillun lekum. Taamê Belê. vanê utul kîtab ê xwe ku kitêb ji we re hatiye danîn ê fila û yehûdiya hillun lekum ji we re helal e. Belê. Lê şertê ku ew goşt bi navê Allah were gulandin, Bîsmîllah. Ew heywan wextê ku hate gulandin, Bîsmîllah bi navê Allah were gulandin. Bi em dibêjin bi navê Xuda ya Xuda ne em va gotinê ne em dibêjin em bawerî Xuda me kîjan Xuda? Hûn Îsa Xuda qebûl dikin. Gava tibê Xuda ama kîjan Xuda? Tibê bi navê Xudê. Ew Xuda kîjan a? Xudayê ku ez çêkirîm ku tu çêkirî. Ê navê wî çi ya? Ku navê wî na gor meselen kitêba pîroz di Ehdê Kevn de nivîsandiye Elohîm, nivîsandiye Adonai, nivîsandiye Yehwa. Meselen gotina ya Allah kengî hat nivîsandin, di kijan kitêbê de hat nivîsandin. Beriya niha wexta ku Quran hat nivîsandin bi zimanê erebî navê Allah tê de hat nivîsandin. Berî wê na jî kitab hebûn. Berî wê na jî kitab hebûn. Bes navê ya Allah bi xwe nehatiye nivîsandin ne di Încîlê de, ne di Tewratê de, ne heta Mezamîrê Dawûd de wek tê naskirin Zebûr. Ji bo ku ya Allah bi xwe gotinekî erebî ye. Navekî bi hemû zimane ye, nav nayê guhertin. Êdî Reb û Îlah. Mana Reb û mana Îlah tê guhertin. Mesela bi her zimanekî êdî mana Reb mana Îlah. Belê. Îlah yanî mebûd. Ev ê ku tê parastin yanî ku bi kurmancî em jê dibê Xuda. Îlah ê ku mebûd e yanî îbadet jê tê kirin. Mesela roj jî mebûdê hineka ye, îlahê hineka ye. Rast e. Agir, agir mebûdê hineka ye yanî îlahê Rast e. hineka ye. Çêlek ew jî Belê. îlahek e. Yanî ji çêlekê re dikare bê îlah. Yanî mebûd e, hinek jê re îbadet dikin. Lê ne mebûdekî heq e, navê wî ne Allah e, navê wî îlahî çêlek e. Ê navê wî îlahê heq Allah e. Erê. Got, gotina gelek mustelahat hene li ser Xuda hatin çêkirin, hatin nivîsandin, mustelahatê beşerî ne, însanan nivîsandiye, însanan nav lê kiriye. Meselen gotina Ya Allah kengî hat nivîsandin di Quranê de û çawa hat nivîsandin? Ji bo çê berî niha meselen di kitêbên dîtir de gotina Ya Allah nehate nivîsandin. Ji bo çê? Ji bo ku ew kitêb bil esas ne bi zimanê erebî hatin nivîsandin. Mesela niha ku em em bêjin em bi Încîlê bi kurdî binivîsênin. Temam kurdî heye tebî. Em deynin meselen Ya Reb na em nadeynin Ya Reb. Em deynin Ya Allah navê wî ne Ya Allah e bi kurdî. Bi kurdî ya Xweda Xweda mesela zimanê me yê kurdî heye. Em dikarin deynin em. Bes eno şexsê Xwedê bi xwe navê wî bi xwe çi ye? Gor kitêba pîroz meselen nivîsan meselen Mûsa got Elohîm, Adonai, Yehwa. Ev gotinê hine hatin nivîsandin ser navê Xweda. Ew ya Û ev navê Xuda ya Xuda tercûmeya ya îlah ya Reb. Yanî ya got bi erebî tê bê ya îlahî ya Rabbî îdî tercûma wê wergera wê bi kurdî tê bê ya Xuda. Yanî ne şaş e ku mero bêje ya Xweda. Em bi hevdû re muttefiq in. Na got ya îlah. Mesela ya îlah û ya Reb. Tu bi wergerênê kurdî tê bê ya Xuda. Îlah. Ya Allah. Ya îlahî ya Rabbî. Tê wergerênê bê ya Xuda. Lê ya Allah E tu nikarê wergerênê ya Allah dîsa tu wergerênê kîjan zimanî dîsa mecbûrî navê Allah bêjî yanî Allah bi hemû zimana ye. Allah navekî wilo tercüma wî nîne yanî. Niha em bi xwe zimanê Kurdî Mala Abdullah em gelek zeîf in. Ji bo ku her sal tiştê nû derdikevihin çi teknolojiya bê zanim çi tiştên bin tiştê ku derdikevihin navê wan meselen Elmanya de em bêjin yanî wek wezaretek em bêjin yan jî wek mektebek em nizanim em çawa bêjin ino lejnek heye ji bo zimanê Elmanî ku feqîr nemîne. Çiqas em bêjin her sal qet'ê sara çêdibin tiştê nû çêdibin ew lecna ku mesûl tu tiştek ku çêbibe navekî Elmanî jê re çêdikin. Ji bo ku zimanê elmanî feqîr nemîne. Meselen bes ev tişta di nêva me kurda de tune ye. Meselen mes'ed, asansêl, em elmanî dibêjin Aufzug, navê bi kurdî çi ye? Kengî hate çêkirin ev mes'eda, ev Aufzuga? Ji bo çi navê wê xwe bi kurdî tune ye? Navê xwe bi erebî heye, bi îngilîzî heye, bi zimanî dîtir heye lê kurdî tune ye. Ji bo çi bi kurdî tune ye? Ji bo ku heta niha di vê gavê de Li ba me nivîskar ji bo zimanê kurdî yan jî em bêjin ê muxtes, ê muxtebirîn bi zimanê kurdî eno nehêlin feqîr bibê, her demî zimanê kurdî pêş bixînin, çiqa tiştê ku derkevin nû çêbibin ji bo navê kurdî jî li wan bikin, li ba me tiştekî wisa tune ye. Gelek tişt di dinyayê de hene niha çêdibin. Min got hema ez ê niha navekî ez ê niha navekî lê deynim. Kerem ke dê baş e tamam. Hema ka tu navekî lê deynim. Ve min min yek xwe hazir kiriye navek ha niha ha di vê deqa got te pirsî de min navek ji xwe re çêkir. Ji bo gotina ya Allah ji bo gotina Mes'ed. Na na ji bo gotina ji bo navê Mes'edê asansor. Bawer ke ez nizanim bes em karin ey navekî çûn û hatin yan jê çawekî em bikin jê. Ha niha min navekî xwe dît. Kerem bike ka navekî jêr çêke. Hilbejêrk. Hilbejêrt. Hilbejêrk. Ya gum hûd hilbejêrê jolê hilbejêrk. Bawer ke xweş e. Hilbejêrk. Bawer ke nav ser tedbîq dibe û navekî xweş e û ser çî çê dibe yani. Hilbejork lo hilbejork. Hilbejork. Hilbejork erê. Ha hilbejork lo ez xeletîm. Hilbejork û hilbejêrk. Eywa hilbejor û hilbejêr. Yani hilbejor û jêr. Ana heme îdî hilbejor. Axleb ya gum hoş pê ewil pê çê banî hilbejork. Eywa. Harika fikirê te xweş e. Te navekî wisa te nêzîk çê kir te harika. Ez jî li ser zimanê Kurdî li ser li ser zimanê Kurdî xebata min heye. Hilbejork. Yani miş xwe re ha niha te pirsî ji nû ha niha di vê deqê de Allah Teala avête ser zêhna min. Nizanim îdî wekî dî di ferhengê Kurdî de Kurda çi nav ji xwe re çêkiriye nizanim. Lê min ji xwe re niha ev çêkir. Ez bawer dikim heta niha navê wê tune ye bi rastî tiştekî eno ku Kurdan bêjin çêkiribê eno hatibê belavkirin navê vê mesadê bi Kurdî ev ye heta niha min lê guhdar nebûme min pê nebihîstiye jî bi rastî. Bes zimanê me yê Kurdî bi rastî jî feqîr e yanî tiştê wisa pê kar nakin pê xebat nakin. Wê rojê ez layîfekî de bûm Nîqaş ser te hate kirin, min jî guhdar dikire min. Yekî got ku Mala Abdullah nivîsandiye Malay Abdullahê Kurd. Got ji bo vê pirsanê me jê pirs kire û me nîqaş kire. Mala Abdullah gote min di mehkemeyên Tirka de me mehkeme vekir, me mehkeme çêkire. Got talîkî jî min hêla ku mehkeme qebûl bikê ez wek Kurd were me qebûlkirin û wek Kurd jî navê min were nivîsandin. Belê. Ya min got bawer bike yanî hemû hurmet û qîmet û îhtîram ji bo vî însanî. Yanî însanekî wisa mehkeme çêkiriye ji bo ku navê xwe yê kurdî denê ser pasaporta xwe û bi kurdî werê naskirin yanî bi rastî tiştekî cihê hurmetê de yanî gelek hurmet ji bo te. Belê wala navê min di fermiya. Di resmiya nasnameyê di pasaportê de Kurdî Abdullah Kurdî. Abdullah Kurdî navê min e. Çawa qebûl kirin, çi te pirsiyan, tu dikarî nekî wisa biaxivê serê? Qebûl kirin yanî wê demê qebûl ez niha ban ez bawer nakim qebûl kiribana wê demê qebûl kirin. Astengî ji te re çêkirin? Na ti astengî çênebû. Negotin çi bû çi vî navê nê tê dibêjî dixwazê çê bikî tê hedefa te çi ye armanca te çi ye? Nepirsîn nê peyre bû pirsgirêk. Ew napirsin nê piştre piştre ez ketime bin çav de yanî. Zîndanê de. Ez ketime na na nego yanî neketime zîndanê de. Muraqebe çavê wa li ser min bû yanî. Aha belê belê. Ser çavan hatin vê ha moderatorê me nû hatin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Evî hevalê gotiye ma İslamê çi da me Kurda? İslamê neda hemû Kurda. Kurdê ku İslam qebûl kirin ew ji tarîtiya kufrê derxistin va ronahiya îmanê ve. Yê ku Îslam ji xwe re qebûl kirin, Îslamê feyde li wan da. Û yê ku Îslam qebûl nekirin, tişt ti feyde neda wan. Elhamdulillah me dînê xwe nas kir, me Rabbê xwe nas kir. Em ji tarîtiya kufrê derxistin ba ronahiya îmanê ve. Em ji ebdîtiya ebda derxistin bal ebdîtiya Allah Teala ve. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah ji we razî be. Ev hesabê me nû a gelê temaşevana. Temaşevanê me zêde nabin nizam çima ya. Eva kafira laneta Allah Teala li ser wa bê. Kavana bol bol. Navekî xerîb e. Aleyküm selam derbirî. Esselamu aleykum rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam. Şeva xêr me. Aleyküm selam. Rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çava Sayda bol gelek bol. kêf xweş bûm. Weşana we çima çend roja Sayda kilît kirin weşana we E, çav na bû? ev hesabê me nû e. Ew ê kevin 26,000 bû. Ew hate girtin. Taqîbçiyê 26,000 bûn. Ew kafira ew Ha. girt. Îdî ev ya ê nû e. Ev hê nû vebûye malûma kes pê nizanê. Ha. Erê Sayda ez gelek em hinek ber xwe ketim me got Sayda ça bû xêr e ji Elhamdülillah şükür. Erê Bira kafir ha kilît kin ha kilît kin Sayda ew em ê yê nû vekin inşallah ew Allah hêç. Teala laneta xwe li kafira bike. Cihê kafira Amin cehennem. amin. Û tobe nekin wala cehennem li benda wa ye. Na Erê wala. Sayda ew tobe nakin. Ew tobe nakin. Wekî Wala ezabê qebrê gelek bibînin kafir wî çaxê ew ê fehm gelek bikin kafir lê wala Müslüman dibin. Gelek kafir Müslüman dibin lê lê Müslümanê me jî ê nezan. Mesela ji va kafira li Ewropayê tib ê zane Müslüman dibin. Yani ê ê xwendevanê pêşketî tên İslamê nas dikin. yê aqil İslamê Sayda. tişt. Lê ê me ê me got em bûne kafir ew berê tiştekî nizanî yani cehaleta wa ji dînê wa hebû dînê xwe nizanîbûn a di valayiyê de bûn a di valayiyê de bûn îdî nego İslam nas kirine û dev ji İslamê berdana. Ev însanê got bê ez Müslüman im û Rast e ez dev ji Sayda rast. İslamê diqerim. Yan İslamê nizanî cahilê bi İslamê ye ev sebebek. Yan ji bo ku di kafirtiyê de menfîeteke wî ye dunyewî heye ji bo wê menfîetê diçê. Yan jî tiştekî mesela dilê wî dixwaze ji ku di Müslümanetiyê de nikarê bike di kafirtiyê de îdî serbest wê kê îdî lo manê. Yani ji bo wê şehweta xwe, ji bo wê xwesteka dilê xwe. Mesela miriyê tiştekî ye. Miriyê tiştekî ye. Ê wî tiştî di İslamê de nikarê bike. Şehweta wî, dilê wî wî tiştî dixwaze. Ne illa şehweta cinsî yani. Ku me got şehwet ne mana illa cins. Şehwet yani dilxwazî, tiştê ku dil dixwaze. Ê wê dilxwestika xwe nikarê di Îslamê de pêk bênê. Îslam musade nake. Nuqta wî ye zeîf ew der e. Êdî wî tiştî di kafirtiyê de rehet karê bike lomanê ser wê dilxwaziya xwe diçe dibe kafir û yan jî menfîeteke mezin jê re di kafirtiyê de heye lomanê diçe. Erê. Seyda em bêjin wek mînak bibaxşîne Seyda vira Rûsyayê Rûsya dewleta Xrîstiyana ye de em bêjin dewleta fila ye. Rûsya keko ew ke keşîşê wana gelek têne ser İslamê de Ew aqil têne ser İslamê de keko diçin hec de meriv lê dinêre hewasa mêre pê tê. Maşallah. Olan Avrupayê gelek gelek keşîşê wa gelek keşayê wa Müslüman dibin. Lê wilo zaf dernakevine medyayê. Medya Erê sîstema dijî wana rast e rast e Seîda. Ewana lê ew da Seîda ez dibêjim Daîş seba çi lê derxistin ew çêkirin ew sîstema Daîşê wana tirsiyan çimkî Ewropayê Xutbê em bêjin alimê İslamê wira yê em ê lêktsiya xutba dikirin sedan bi hezaran Ewropî bûne Musulman da ewna ji wê tirsiyan wê dînamîkê tirsiyan û piştî wê Daîş çêkirin ji rûyê İslamê hinekî em bêjin ça rûyê İslamê reş bikin Xwedê rûyê wan reş ke ew tu wexta nikarin tiştekî wisa bikin. Allah Teala selametiyê bişêne ji hemû nexweşiyê Mislimanan re Allah Teala şîfayê bişêne inşallah. Amîn amîn. Û ji xêrê Misilmana? Walla Mena tiştekî pirseke adî ye ez bawer dikim an. Walla min ho karê bixwaze yanî insanê kafir jî bê go ne neyarê İslamê bê yanî kafirekî normal bê dijminayî û neyartî bi İslamê re neke min ho şîfayê jê re bixwaze mesela cîranekî me yî kafir hebe î nexweş be em hene serdana wî em bê Allah Teala te şîfa bike û ne guneha dînê me jê re misade dike. Wê ew dua qebûl bibin yan jî na mala? An feqet dua li ser misilmana tenê tê qebûl kirin. Miho karê ji yekî kafir re jî miho dua bike miho bê Xwedê sebrê bidê te Xwedê şîfayê bidê te. Yani bê go dua wî misilmanî qebûl bibe. Lê kafirekî go dijminayî bi İslamê re dike. Mesela em niha yî nexweş e nikarê dijminayiyê bike gava rehet bû wê dijminayiya xwe dewam bike em jê re dua nakin. Em nabê Ha me bê Allah Teala wî hidayet ke. Allah Teala wî hidayet bike. Em ê wilo bêjin Allah Teala wî hidayet bike. Mesela Yehudiyê Medînê cîranê pêxember bûn aleyhissalatu vesselam nexweşiya wa çêdibû pêxemberê me diçû serdana wa. Diçû serdana wa. Heta kurikî Yehudî cîranekî wî Zarokek û 14 15 sal hê zarok bû xort bû. Pêxember aleyhissalatu vesselam çû serdana wî û dît ber mirinê de bû. Pêxemberê me got kelîma şehadetê bêna da tu ji cehennemê rizgar bibê ez qiyametê de şefaetê kar bim ji te re bikim. Kurik li bavê xwe mêzan. Li bavê xwe mêzan yanî ma ka ez Musliman bibim an nû. Bavê wî got got biya bavê Qasim bike. Got biya bavê Qasim bike. Bavê Qasim yanî Muhammed. Kurekî Muhammed aleyhisselatü vesselam navê wî Qasim wî dît. Navê wî kunya wî Ebul Qasim bavê Qasim bû. Rabû kurik kelîma şehadetê anî Musliman bû. Pêxember aleyhisselatü vesselam Zav kêfxweş bû got elhemdulillah şexsekî dî jî ji cehenemê xilas bû. Yani bi rastî jî em mewdûa hanê gelek muhim e û mewdûekî gelekî kûr e jî Mala Abdullah. Di ba me wek wek Xristiyan em nivîsandiye heker keşe bê, heker mala bê, heker şêx bê, çi kes bê ku li ba wî hezkirin tune bê ew Xwedê nas nake. Ji bo ku Xweda hezkirin e. Çi kesê ku bêje ez ji Xweda hez dikim û Xwedê bi çavê xwe nedîtiye û cîranê xwe bi çavê xwe dibînê, însanê dora xwe bi çavê xwe dibînê, nikare ji wa hez bike, ew Xwedê nas nake, wî hezkirina Xwedê nedîtiye. Ya wana Ev meşkeşe bê ev kî bê evanê. Wexta ku niha em dibêjin meselen ji kerema te musaîd bide. Em dibêjin niha wek her demî jî tu bi xwe tu însanekî zaneyî bi rastî tê. Her demî weaz heye û her demî jî mintiq heye heqaiq hene. Di weazê xwe de heta em wek xiristiyan jî meselen wexta ku em dêrê de weaz dikin em şiarata didin û xitaba didin ez nikarim bi te re wê nîqaşê bikim. Ji bo ku ewanê cuda ye awaya wexta ku bi te re nîqaş dikim na em bi mintiq, bi delail tiştê ku ayetê hatin nivîsandin bi te re nîqaş dikim. Meselen em bêjin Wek te got û bi dehê insana nizanim sedê insana keşe û nizanim çê dibine misilman. Insanê ku zane, insanê ku dixwînê. Gor fikrê min, gor dîtina min yanî ez eksê wê nadibînim bi rastî. Ez dibînim insan bêhtir meselen di rojava de li ba me Çi piştî ku şerê DAIŞ'ê, piştî ku tişta ku di Rojava de çêbûyî, piştî ku miletê Rojava gelek heqaiq tişt bi çavê xwe dîtin, tê de jiyan kirin. Gelek ji wana gotin em vegerin bibin Êzîdî, gelek ji wana got em bibin Xiristiyan, gelek ji wana got em bibin mulhid. Û tebî miletekî Rojava di nêva wan de insanên nivîskar hene, insanên şuara hene, insanên yanî bi hezarê insana zane û museqif hene. Museqif jî bê min ev got yanî yekî ku îslama xwe yekî ku îslam baş nas kiribê ku îslam baş nas kiribê welew şivan û gavan jî bê ne mektebxwendî bê û ne museqif jî bê ne nivîskar jî bê ne profesor jî bê û ne camîe û unîversîte û fakulte jî nexwendibê şivan û gavan jî bê ku îslama xwe baş nas kiribê ku dunya alem ji îslamê vegerê Ew ji îslamê navegerê, dinya alem hemû vegerê ew bi tenê bimêne ji îslama xwe navegerê. Ev qasê got bê berê misilman bûne û bûne mulhid ya bûne êzîdî ya bûne filan wa îslam yek misqalek îslam nas nekirine. Yek misqaleke tenê wa gotiye qey îslam heme li mêj e. Yani got rojê pênc car te hereketên mêjê kir tu misilman î û tiştekî dî ji îslamê Fêm nekin ha ewê wilo çi qasê ku bo musliman yanî muslim goye musliman e. Ji îslamê der neketiye. Yanî ti kes ji îslamê der neketiye û nebo filan. Ewê ku bûne filan ne di îslamê de bûn kî? Yanî berê jî ne di îslamê de bûn. Berî ku bê em bûne filan bûne mulhid jî a na di nava îslamê de bûn ki heta ku derbikevin jê. A berê jî ji îslamê derketîne lê navê wa Muslimana ji Îslamê ti tişt nas nekirine, êdî lê hê navê xwe nedanîbûn xeyrî muslim yan mulhid yan êzîdî ew nav li xwe nekirin. Êdî vê dawiyê ew nav jî li xwe kirin. Na xwe berê ew bûn. Na na hema yekî tenê bê nişanî min bike ku berê Îslama xwe baş nas kiribê û êdî ji Îslamê derketibê. Yek kes nîne. Bila werê ez ê pê re tehediyê kim bila werê ji min re bêje te di Îslamê de te çi kêmayî dît? Were bêha min ev tişt di kêmayî di Îslamê de dît, ji bo vê kêmayî ez derketim û êdî ew tiştê ku te di Îslamê de kêmayî dîtî, te di wî dînê dinê de te bi timametî dît ka ji min re bêje. Bila ji min re bêje. Wela weke niha ez ê bêjim telefona min ya Samsungê bû. Ev uyguleme tê de nebû. Min çû telefoneke Redmî ji xwe re anî, di Redmiyê de ew program hebû. Ka bila ji min re bêje. Tu ji Samsungê tu çûyî Redmiyê. Te çi di Samsungê de nedît? Çi ji te re lazim bû? Kîjan program di Samsungê de ji te re lazim bû û nebû? Te çû te di Redmiyê de, te di iPhoneê de te dît. Ji min re bêje. Bê wela aha ji bo vê programê. Ev program ji min re zehf lazim bû. Min di Samsungê de nedît. Min jî dev Samsungê berda min çû ji xwe re Redmi iPhone kirî. Yan iPhone min kirî. Êdî bila ji min re bêje. Te di Îslamê de te çi nedît, te çi kêmayî dît û ew tişt te çûyî dît te di va dînê dinê de te hebû tu ji bo wilo çû. Bila ji min re bêje ez êdî cewaba wî bidim. Niha em wek a kerem ke ser çava. Heval Roman tu Xrîstiyanî erê birê min? Erê. Belê. Heval Roman hûn ya Xrîstiyan em jî vira Xrîstiyan bi rexme dêre heye du cînarê min in. Ew jî nizam kîjan ew kin lê ya we hûn tênê bal keşîş de hûn divên gunê me efû ke rast e şêsa hûn jî dikin ya weysa ne? Wekî hûn Yani tênê em tên bes bes yek wekî yek hûn ji kerema tênê te em dêrê yek yek ji kerema te heval ji ber ku em ji te fam bikin baş. Eno em wek Xristiyan em tên li dêrê de û em ji keşe re dibêjin gunehê me efû bike. Te wisa got? Are are ew çi heye ya hûn jî sa dikin? Yani ji min pirs dike tiştekî wisa heye. Are heye çek sa. Ê ez nizanim te çûyî kîjan dêrê û te çi dîtiye heta tu wisa dibêjî. Ji ber ku pirsekî ecêb e. Teban tiştekî wisa tune ye. Feqet em dibêjin guneh çawa efû dibin xiristaniyê de. Lazim e ewil tobe bikî. Lazim e ewil tobe bikî. Ev baweriya me. Tu tobe nekî tê gunehê te efû nabin ev yek. Ya di dua meselen Îsa Mesîh em qebûl dikin ser xaçê, ser selîbê bû qurban ji bo gunehê me de û lazim e em tobe bikin çi gunehê dîtir nekin. Wexta ku ez îro meselen ez bêjim min gunehek kire, ez sibî dîsa guneh dikim, ez dîsa guneh dikim, çiqas tobe bikim ava ne tobebûn e. Tobebûn çi ye? Çi mana tobe ye? Tobe ku ez her tiştekî dikim meselen bi istimrar ez dikim. Wexta ku ez dibêjim tobe lazim e ew tişt nema werê kirin. Ez husa. Bame tiştekî husa tune ye eno eno. Tên werê te qemera şendiye an te bêhemdî xwe şendî umudum. Umudunsun te qemera şendiye tu bixwazî were an te bêhemdî xwe qemera şendiye. Rus ewka wana kîjan e? Hûn tu katolikos î yanî kîjan Ya ewka wana te ye? ya hûn çawa aqilê min nayê ya hûn çawa hûn dibê Îsa Xuda ye, kurê Xwedê ye û hûn dibê hatiye qurbankirin û hatiye kuştin li ser xaçê ya û Yehûdiya hat wî kuşt. Pirsek Yani Mala Abdullah ya tu bawer çawa nakî enu enu tu bawer nakî enu İsa Mesîh hate ser salîbê yan ser xaçê mir roja Ya sêya hûn dibê rabû. Xuda ya ji xwe li baweriya me de Allah Teala dê wema qetelûhu wema salibû insaneka ew Bes jî yek weke me deqa tamam. insaneka Bixwîne ayetê ew jî bixwîne ew ji kerema Îsa te vê ayetê bixwîne. kahîdî kahîdî ez ê bêjim. Yani Ayetê Îsa bixwîne jî ji kerema Îsa te. jî weke me insaneka ji Belê. dêkê çêbûa weke me ji dêkê çêbûa bavê wî nîna ew jî insaneka ne Xwedê ye û ne kurê Xwedê ye. Em dibêjin digel ku insaneka Ew jî ebdê Allah Teala ye û nehatiye kuştin. Wa ma qetelûhû wa ma salebûhû. Wî nekuştina û wî nedaliqandina. Bikem lêna ayetê ji kerema te. Bel şubbîhe lehum. Tamam. Ez ê pirsekê ji te bikim û ez ê mecalê dime te. Yani ka hêdî ne min pirsa xwe xilas nekiriya. Ê me digel ku em dibê ebde jî insaneke jî nehatiye kuştin. Îdî êwe hûn dibê Xuda ye û hatiye kuştin. Ya hûn em dibê ne em dibê însaneke jî û kuştin nedîtiya. Tu dibê wela Xuda ye û Xuda hatiye kuştin, kurê Xudê ye û hatiye kuştin. Kurê Xudê jî gere weke Xudê bê. Yanî çilo hatiye kuştin? Hûn vê baweriyê em fêm nekir yanî. Rast e Seîda rast e. Meriv Tamam. logîka logîka Xrîstiyana meriv fehm nake û Xwedayê ji te rê bê kuştin de estexfîrullah Xwedayê ji te rê bê kuştin de. Baş e. Ji kerema te Mala Abdullah ji min re tefsîr bike bi zimanê Kurdî çi mana ayetê ye ku hatî Tamam wa ma nivîsandin. qetelûhu Allah Teala dibêje kî van Yehûdiya Îsa nekuşt. Wa ma salabûhu û wî nedaliqandina wî li salîbê nexistina ê nexwe çima ew wilo vir bela kirin bel şibbîhe lehum Bikemilêne. bel Çi şibbîhe mana lehum şibbîhe lehum? ji wan re wilo hate teşbîhkirin. Êdî Teşbîh kirin, bes çilo kerema te kî teşbîh û teşbîh kir? Na na çilo hate Bes teşbîhkirin? kî Yani teşbîh wa kire ji wa me re eno evê hinê Îsa Mesîhe hate na salbandin. na Kî mana ev tişta hat çêkir? mana mana teşbîh ev e. Yani van Yehûdiyê ku hatin kuştina wî ji dêla ku Îsa bikuşin bi xeletî hevalekî xwe kuştin. Bi xeletî yekî dî kuştin wa jî got Êdî ji bo ku virra xwe bela bikin ku wela ku me Îsa kuştiye. Allah Teala dibê bel refe'u Allahu îleyhî. Min wî hilda cem xwe. Allah Teala dibê min Îsa hilda Mala cem xwe. ji kerema te wexta ku ew ê yek bi yek ji bo ku ev atanê were tefsîrkirin temam ewilî pirsekê ji te bikim yek ku xîdaê çêbike meselen temam niha ez raman im ez ku şexsek li ber te re borî Xuda li ber çavê te çêkir. Eno ev şexsê hinê raman e. Kire di çavê te de eno ev şexsê hinê eynî şibihê raman da te. Û li ber te re borî te got te bi çavê xwe te dît û Xwedê li ser te çavê te çêkire eno ev şexsê hinê bû raman. Wexta ku tu vegerê malê tê, tê çi bêjê? Tê bêjê niha min dimeşiyam çareyê de min raman dît. Bes kerema te, kerema te. Ya bi xeletî daîm tiştê wilo çê dibe lo. Ya di wê xeletî de em hatin me êrîşî hindirû. Em ê gor gor ayetê. Bes mecalê bide min ji qurban mela. Niha em ê gor ayetê. Ayet çi dibêje û çi mana xwe ye û tefsîra xwe çi ye. Ez dixwazim tu min bidî fêhmkirin. Wa ma qetelû wa ma salabû bel şubbîhe lehum. Bi mana çi? Bi mana eno şexsek dîtir Yehûdiya girtin, salibandin û li ber çavê wan hemû a çîbû eno ev şexsê hinê ev hinê Îsa Mesîh e. Rast e yan jê na? Na na nego eynî suretê wî bû suretê Îsa na na. Ji min re şerh bike vê ayetê tamam kerem ke. Nabe suretê wî eynî o ke telê mêzan tam suretê wî Îsa. Ya bi xeletî canem ho can yek berim ho re derbas dibim ho bi xeletî dibê qey ew ma yan cilekî wî weke wî ye yan wilo bejn û bala wî peyra ho dimêz gavam ho kurd lê dimêzênê go ne ew a. Serê ewil mesela ji çakêtê wî mesela hevalê min jî di nava hevalê min jî çakêtekî wî reş bû yekî çakêt reş ber min derbas bû ez bê qey ew a. Gava ez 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 di bakimê de berê xwe dê min ez dimêzênim ne ew a. Yani ji min re ewil wilo çêbû ewil wilo çêbû gava min kar kir ez wî bikujim min wî kuşt û min halo lê pişta wî yê li min bû min got qey ew a. Pişta pişta wî li min bû mîsal ornek. Pişta wî yê li min bû min wî kuşt min got qey ew e çakêtekî yê reş jî lê bû. Ê gava min halo êdî min çû rûyê wî mêzan ha îro ne ev a. Min mêzan got ne ew e jî bi xeletî min wî kuşt. A ez ê bê çi êdî Yehûdiya eynî wilo hate serê wan rabû ew vir dîsa bela kirin got me Îsa kuştiye. Lê belê peyda wa jî fêm kir, wa bi xwe fêm kir got ewil got ew e, piştre got kuştin fêm kirin got ne ew e. Lê dîsa jî li virra xwe nequlibîn, li virra xwe dewam kirin got wela me wî kuşt wî dî filaha jî bawer kir. Mela ez û te bawer dikin. Yanî tu bawer kê got hatiye kuştin. Tu bawer kê got hatiye kuştin. Mesela Quran dibê nekuştiya. Yanî bisekina. Ya ana tu dixwazî ji Quranê delîlê derxê got bê hatiye kuştin. Em ê niha ji gor ayetê Quranê em ê bixwînin ser Mesîh kî ser Mesîh hatiye kuştin yan jî nehatiye kuştin. Deka deka heme derxet Quranê de çilo tê fêmkirin ku hatiye kuştin deka bêjim. Tamam. Niha destpêkê de yekemîn ez û te her du jî em em muttefiq in em bawer dikin şexsek hebû Îsa Mesîh. Navê wî Îsa navê Mesîh e em çawa bêjin em em bes em muttefiq in ev şexsênê hebû beriya 2000 sal. Û ez û te muttefiq in jî hadîsek çêbû ji bo ku vîna bikujin. Mihawilek çêbû vîna bikujin. Wî biselibênin. Gor Quran jî behsa selîbê dike û Încîl jî behsa selîbê dike. Nû Yehûdî vî şexsênê bigirin bînin ser selîbê. Quranê de jî behsa vê hadîsê kiriye û Încîlê de jî behsa vê hadîsê kiriye heta niha ez û te muttefiq in. Vî şexsênê wê bikujin yan jê na. Em ê li çi vegerihin? Em ê li tişta ku hatî nivîsandin em ê lê vegerihin û bixwînin, şerh bikin. Eceb çi vî şexsî re çêbû? Gor Quranê, gor Încîlê. Em ê ser her duka bixwînin. Quran dibêje çi? Em dibêje wema qetelû wema salabû yanî nehate kuştin û nehate salbandin bel şubîhe lehum. Yanî te got jî şexsek aniyan ew daleqandin û kesê ku di hadîseyê de hazir bûn li ber bîmane li ber çavê wa çî bû û nu va Îsa Mesîh e va ser xaçiye va hat salibandin. Ne bi wî şiklî lo. Kîjan bi şiklî ji min re şerh Ya bila bila welo bi wî şiklî jî bê. Tamam bi wî şiklî. Bisena bisa bisa bisena. Çi zembê min e sualek ji te bikim. Hêdî lo. Kerem. Ka bisekine lo. Quran eşkere dibê wema qetelû wî nekuştina. Tu vêya eşkere eşkere 100% got dibê wî nekuştina. Tu çima wê dirê fêhm nakê? Lê tu çima bel şubîhe lehum tu ji şubîhe lehum ka hêdî çi mana wê ye? Bisekine bisekine. Qe wema qetelûhu eşkere eşkere ji 100% dê fêhmkirin ku wî nekuştiya. Tu çima vê nagirê asas? Tu çima bel şubîhe lehum Tu wê şibîhe lom tu bi kotekî tu zorê zorê tu kuştinê jê derdixî. Çi mana wê ye? Yani ez û te gor Quran nivîsandî eno şexsek anîn eno şexsek anîn mela Abdullah ji kerema te eno şexsek anîn ber çavê wana şebîh şebîh çêbû. Xuda ber çavê wana tarî kire, yanî wek xideekî çêkire, wek leystokekî çêkire, eno va Îsa Mesîh e, va me seliband e. Ê tamam bila wilo bê. Çi kir? Şexsekî dî li ser sûretê Îsa çêbû. Ê de bila weke te bê. Ê. Çi zembê min e meselen ez wek xiristiyan çi zembê min e eno li ber çavê min çîbû va Îsa Mesîh girtin va selibandin. Kî ev tişta hinê çêkire? Xwedê ser çavê min çêkire eno va ber. Ya ma tu fêm nake ya min got cana ya ana tu tu di sûkê de derbas dibê min sîlah da destê te min got here filan keso bikuje. Min got here evê he neyarê min e here wî bikuje. Min şeklê wî da te fotoğrafê wî şanî te kir min got here bikuje. Tu çûyî te yekî din te yekî din te bi xeletî te kuşt ji pişt ve te got qey wek te got qey ew e. Eynî cile lê bûn eynî çakêtekî reş lê bû te got qey ew e. Hê te rûyê wî nedîtî te wî kuşt. Te rûyê wî nedîtî heta te hevalê xwe kuşt. Tu pêşeş hev hevalê xwe hûn çûn got hûn êrîşî ser bikin ji dêla got tu wî bikujê te hevalê xwe bikujê. Ji bo ku di tiştikî de hevalê te û ew weke hevdû bûn. Peyre tu mêzan heylo ji dêla ku ez wî ez ez Îsa bikujim mêzan min hevalê xwe kuştiye. Te hevalê xwe kuştiye û peyre piştî ku we kuşt hûn fêm dikin ku ne ew e. Hûn fêm dikin ku ne ew e. Lewra we rûyê wî dît. Ne got yanî bi timamî heta hetayê hemû kesî dît ku Îsa ew ew eynî ew e. Ji pişt ve çakê cil eynî cil e. Ornek tênim mînak tênim. Lê piştî ku te berî wî zîviran te rûyê wî dît te dimêzêne ku ne ew e. Yanî va bi xwe jî fêm kir. Di wê kêlîka kuştinê de ku derb lê xistin Xeletî lê xistin bi xeletî ji dêla ku Îsa bikujin hevalê xwe kuştin. Piştî ku mêzandin heylo fêm kirin ku hevalê xwe bi xwe kuştina. Peyre fêm kirin. Heval roman derket Seyda? Derketî ona. Em bên vira Seyda vira rexme dêre heye tînin ew dikin îçikê heye Aka golê ya ji teriya tê çêkirin Seyda. Tên dixwin divê ev xûna Îsa pêxember estağfirullah. Ew Xristiyanê vira. Ya tiştekî ya bawer ke di dinyayê de ji vê baw bê di dinyayê de ji vê baweriya Got bê Îsa kurê Xwedê ye, ji vê baweriyê pûçtir di dinyayê de ez bê ti bawerî nîne. Yanî got bê Îsa Xweda ye, kurê Xwedê ye. Yanî bawer ke ez bê ji vê baweriyê ti pûçtir. Yanî ê got ji agir re îbadet dikin. Wellahî kanî ji agir re îbadet bikin. Got ji çêlekê re îbadet bikin. Yanî li ber nisbeten ha nisbeten tu bidê ber Yanî got bê Îsa Xuda ye, Kurê Xwedê ye, ji vê baweriyê pûçtir û nakokîtir, muxaliftir ti bawerî nîne. Ev alima filan çilo xwe vê digirê nizanim. Xwedê aqilê wa wilo ka bila welê roman ketiye. Roman. Bibûrin barke ez şebeke çêbû dizam çawa bû ez belê. Heval roman pirsekî min te hebû birê me. Em bêjin hûn diçine dêrê da. Ya te bê Îsa Xwedayê çilo Xwedayê we tê kuştin ya. Em bersiv bidin mela destpêkê de te derketim te re te ez ê bersiv bidim. Tê pirsa xwe bikî hevalan ez biaxivim. Baxve baxve heval. Baş e. Niha wexta ku ez Mela Ebdullah meselen ez derkevim ser şari'ê dibê ku ez şexsekî bişibihênim te evanê ser mistewayê şexsî. Min şexsek dişibihê te, min yek şibihande te. Min got eveya Mela Ebdullah yan jê ne. Ez nêzîk bûm min nas kir evaya ne tu wî. Evaya tiştekî tebiî ye di însan de çêdibê. Piştî got ez kuştim, piştî got ez kuştim te fêm kir got ne ez im. Tamam ez te got ew e ez kuştim, peyra haylo mez te mezan got ne ew e. Tamam Mela Ebdullah. Evanê halekî tebiî ye di însan de çêdibê. Ez sarekî bînim ez bêjim ev saranê mala sara mala Abdullah ye ber min re hat nêzîk bû a ev ne mala Abdullah ye. Ama piştî ku îş derbas piştî ku te piştî ku te seyara min te reşand. Belê. Û te ez tê de kuştim, te got qey seyara wî ye. Ê bi hezara seyarê weke min hene. Piştî ku ez hatim, haylo te mêzan, wala me zilamekî dî kuştiya, ne ewa. Ne îdî. Baş e. Heta wilo jî Xwedê Teala Îsa pêxember xilas kir, hilda asîmana. Lê wan hasil Yehûdiya vira xwe dewam kir. Got wala me wî kuşt û filah jî bawer kir. Û ev hezar, ev 10,000 salê wan e bawer dikin. Baş e. Û digel got dibê Yehûdiya mezin e. Digel got hûn bawer dikin hûn dibê Yehûdiya pêxemberê me kuşt. Na na dev ji pêxember hûn dibê Xwedayê me kuşt. Û hê jî hûn hez ji Yehûdiya dikin û hê jî hûn ji Yehûdiya hez dikin. Ya hûn dibê Yehûdiya Xwedayê me kuştiya hûn ji wan hez dikin ya min tiştek ji we fêm nekir. Tamam, tamam, tamam. Te tiştekî xweş got bi rastî. Baş e. Ji bo ku yek yek were em nîqaş bikin, ji bo ku gelek pirs çênebin, gelek em karibin yek yek bersiv bidin, ser nîqaş bikin. Ya yekemîn ne ser mistewayê şexsî bû eno ez Îsa Mesîh şexsekî Îsa Mesîh girtin kirin zîndanê de çû birin kuştin kes li wê derê tune bû. Wexta ku Îsa Mesîh ewelen girtî bû hate girtin celid hate kirin celid li pişta wî xistin lê xistin û miletê Yehûdî jî li wê derê hemû jî hatin ji bo ku hadîsê bibînin. Dawa kuştinê kirin ser Îsa Mesîh. Gote ez kurê Xwedê me Evanî nehate qebûlkirin di nêva Yehûdiya de, gotin lazim e em wîna xaç bikin, lazim e wîna îqab bikin. Hadîse hosa tê tefsîrkirin, tîsa tê nîqaşkirin. Ew wî miletî û bi eskera re Mesîh birin cihê ku îqab tê çêkirin. Ne pênc însan wir bûn, ne 20 însan wir bûn, ne 100 însan wir bûn. Gor kîtab dibêje yanî miletê muntîqê hemû hatin. Hemû hatin ji bo ku bibînin wê vî însanê nê xaç bikin. Hadîse wisa hate çêkirin Mela Ebdullah. Tamam yani Di nêva Cê de bawer dike ku hate kuştin. Tamam hûn bawer dikin ku hatiye kuştin. Tamam bila Belê, wilo be. Ji pêş wî qamile. Ez tekmîl bikim ez kerema te ez ê mecalê bidim te ez. Li ber çavê van miletê ku li vê derê hazir hemû wa dît Ev şexsênê aniyan Îsa Mesîh bû li ser darê deynan, ser xaçê deynan, ser selîbê deynan, destî bizmar kirin û lingî bizmar kirin û selîb bilind kirin. Ma wisa ma heta ku mir. Tamam? A pirs ev ye. Yanî ew çawa Xweda qebûl kire meselen Îsa Mesîh wîna bibe ezmana bê ku kes wî bibîne yek meselen ew bire ezmana ew xilas kir û şexsekî dîtir şikil wî kire di şikilî wîna de aniyan ser selîbê û ew hate kuştin yanî çi kire xidee çêkire yanî bi mana xuda xuda xidee çêkire li ser çavê wana ji bo Yehûdiya û ji bo ku wî miletê hazir wan ê kesê wê dîtin. Tamam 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 wilo yaw xuda çilo tê kuştin yaw yaw zer yaw ew ê goverê kuştin kêrî xudatiyê çilo tê yaw. Ez ê cewabê bidim ez. Ne tu cewabê dê nadê. Hew tu dibê xuda ye û tu dibê xudayê Mela Ebdullah. Mesîh berî ku werê vê derê nibûet hene pêxembera ser Îsa Mesîh nivîsandiye. Wê çawa Mesîh werê, wê çi bikê û wê werê salibandin, wê roja sisiya rabê. Eva hinê wexta ku Mesîh hatî çima hat? Ji bo ku esbab hebûn Mesîh hate. Wexta ku ez bêjim ez insanekî gunehkar im û çi kesê ku gunehkar gor baweriya me çi gunehekî bikê lazim e ew insan îqab bibe û guneh li ba Xweda Gor baweriya me gunehê piçûçik yan jî gunehê mezin tune ye. Çi guneh hate çêkirin ew guneha dijî Xwedê ye. Ku sîro mesela darewekî li te bikin Mela Ebdullah ew darew dijî Xwedê ye, dijî qanûna Xwedê ye. Ji bo ku Xweda gotiye darewê neke. Wexta ku ez darewê dikim ez dijî qanûna Xwedê dikim ez. Û kesê ku dijî qanûna Xwedê ew bike li ser wîna îqab tê kirin û îqab li ba Xweda çi ye? Mirin e. Ez gunehkar im, tu gunehkar î, kesek ji me nîne gunehek nekiribê, kesek ji me nîne şaştiyek nekiribê, kesek ji me nîne tiştekî nebaş nekiribê. Em hemû însan gunehkar in. Lê feqet însanê şexsê wehîd li ser erdê bê guneh mayî kî ye? Îsa Mesîh e. Heta Quran jî şehadetê didê, ayetê jî em dikarin derxînin, dikarin bêjin eno şexsê tenê ku bê guneh mayî Îsa Mesîh e. A Mesîh du tebîetê xwe hebûn mela. Ruhê wîna ruhê Xuda bû, ne ruhê însan bû û cesedê wîna cesedê însan bû. Wexta ku em dibêjin Mesîh hate mirin, bi mane ew cesed hate mirin, ruh namirê. Ruhê Xuda Xuda ye û ruhê Xuda ti cara namirê. Haşa ku ruhê Xuda bimirê. Ew cesed mire û roja sisiya nefsî wî ruhî Ew ê di hundirê Îsa Mesîh de, nefsî wî rihî em bawer dikin û cesedê Îsa Mesîh dîsa di nêva miriya de rakir. Wisa baweriya me ye. Û ayata di dua jî ji bo û ka mir yan jê na, meselen Miryem dibêje ez ê ji te vê sual bikim cewabê bide ji kerema te. Suret el-Miryem 33 dibêje Selamun ale yewmin wulidtu. A bi mane rojek heye Selam ser wê roja ku ez çêbûyim. Û selamun ale yewmin emûtu û selamun ale be'estu heyyen. Bîn behsa çi dikê? Behsa rojbûna xwe dikê û behsa mirina xwe dikê û behsa ku çûna xwe ya ezmana dikê. Va her sê tişta jî tîne ser zimanê xwe. Tu dikarî ji min re şerh bikî ji Na na kerema te na vê na ayetê? na roja ku ez welidî min roja ku ez ê bimirim. Mesela Hê nemiriya. Em vegerine Hê ayetê çi nemiriya. dibêje Wê em dîse şerh werê. bikin. Wê di axir zeman de wê dîse werê. Wê bibe ferdek ji ferdê umeta Muhammed aleyhisselam wê bi şerîata Muhammed wê mezinatiyê li dinyayê bike û yê selîbê bişkênê û yê xinzîr bikuje û yê bizewicê û wê hê fêm bikin fileh wê fêm bikin ku Îsa ne Xuda ye Îsa ebd e û peyra arê wê peyra bimirê Ew jî wê çend salekê bimênê wê bimirê û êdî roja ku em hemû êdî bi hev re ub'esu heyyen yanî mirî însan hemû wê bi hev re sax bibin. Hê nemiriye, hê mirina wî çênebûye. Ayetê keremate yek yek Hê em mirina ayetê wî şerh çênebûye. bikin. Em Hê vegerin Îsa ayetê çi nemiriye. dibêje. Selamun ale yewmin wulidtu bi ma'na ewlî ez ê çê bibim û dibêje selamun ale yewmi emûtu piştî wê na ez ê bimirim. Erê hê nemiriye. Niha li ezmanê ye ku ji ezmanê hat û şûnde wê bimire. Ya sisiya nûka dibêje eb'esu heyyen. Erê ub'esu heyyen ku qiyamet e êdî mirî em hemû wê sax bin. Eb'esu heyyen bi ma'na ez biçim ezmana. Na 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 ub'esu Em heyyen. vegerin ayet. Na na Dikarê mana ayetê ub'esu derxînê heyyen. bixwînê ji kerema te. Ew Derxîne bas bixwîne şerh bas bike. em hemû em hemû bi hev re Îsa û însanê dinya roja qiyametê mirî hemû wê bi hev re sax bin. Ub'esu heyyen mana Mirî roja qiyametê ku sax bûn. Hingî hemû kesê bi hev re sax bibê. Arê arê. Ay ay ay. Molla Ali. Molla Ali bila kerem kim. Eyna Molla Ali. Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ço ay Ser Seyda. teva. Ona başım can sağ ol. Xudiştan zaman ona başım rahat bin. Xwedê ji te razî be. Seyda te hesab xwe re vekiriye? Wala min hesabek vekirlê ma çi hê temaşevanê ma kêm zêde nabin xelk zehf pê nehesana. Vî hesabê me yîn wê Têve nizanim. be bebe. Têve be Seyda têve be inşallah. Yekî yekî zindiqek bîne bira ta bira zindiqek bîne bira were jorê pê re ne xeber de. Têve be. Yani yekê zindîq çawa yek? Yani Xristiyan mesela qesda te çi yani yekê zindîq? Wala kî be ema ema dîn bira dîn bira bi yekê mesela laîq û yekê demokrat û yekê kemalîst û ê min ez sa dikim ê min wextê ku ez hesab vedikim ez kemalîstek pê re hinek pê re xeber didim û vedibe û seyda ez ji te re tiştek bêjim tu navê wana tu navê wan bêjî ji bo wî hesabê te tê girtin navê wan nebêje mesela ez nabêjim ez dibêm gay Ez sa dibêjim ku bi navê normal bêjim tê girtin min do got min do ji devê min derket hesaba te girtin. Yani navê wan nebêje navê e, e, işte e, Manokya'nın çocukları. Zargê Manokya bêje zargê Ha Manokya. Wanê got fehşatiya pîs bi hevdû re dikin zilam û zilam navê wan germ hûn nebêjin. Erê erê seda navê wan nebêje. Tu navê wan dibêjî tê girtin. Nebêje femînîst, nebêje LGBT, nebêje gay, nebêje Yunanistan, nebêje Ermenî, nebêje fahişe. Mesela ev tev yasax min min ez min ew kê TikTokê xwend. Hema hema TikTok li ber min hazir e ma ev çilo çêdibê. Têda newsa ye zanî çawa ye. Ya te şikayet dikin, ku ya te şikayet nakin. Ku vêga şikayet nekin tu van van ew ka dibêjî ji te re uyarî tê ze uyarî uyarî tê zû zû nayê girtin. Ama ku te şikayet bikin ince wî çaxê ew dibe wî çaxê wan ew ki xeberdanê te dibine sebeb tê girtin yani demekî bê heqliye boşna şikayet nakin ev demekî bak ev argo kelîma dibêje. Niha ser ser vê mecalê nê Mela Abdullah. Ji bo ku hemû li ser kompûtere hene. Ev hevalê Radam ev hevalê Raman yê Fillaha yekî Xristiyan e. Êdî em behsa em behsa Îsa pêxember dikin. Ew dibê Xuda ye û kurê Xudê ye û hatiye kuştin û hatiye daliqandin. Ê kurê Xwedê ku kurê Xwedê be Xwedê ne ezelî û ebedî ye. TikTokê ji kerema te Mela Ebdullah gelek gotin hene nav hene wexta ku mero dibêje ser TikTokê tiştekî hosa bi rotînî ji bo ku ewaya hemû komputer e feqet ev nav têne çêkirin yanî cih de xeber digihê wana yanî ser wêna tê eblaxkirin yan tê girtin. A mesela niha nêva miletê İsraîl de li ser TikTokê ji bo ku gelek şer nêva wan tê kirin bes ino çê pel hebe TikTok hebe em bêjin elama İsraîl serê bê tiştekî İsraîlî serê hebe zû bi zû ew pel nayê girtin. Ji bo ku di tebîetê de wexta ku em bêjin yekî İsraîlî elem serê hebe cih de wên gelek kes li serê şer bikin pelawîn bigirin Gelek li şer ser wan tê çêkirin. TikTokê dixwaze bi wan re alîkarî bike. Zû bi zû pelê wan nagire. Mesen gelek hevalê me hene, gelek însan hene ez wan nas dikim. Çi dikin diçin elemê Îsraîl dênin ser TikToka xwe yan tiştekî bi Îsraîl ve girêdayî bê dênin ser TikToka xwe. Çiqa li şer tê ser kirin, çiqa dixwazin wî pelê bigirin. Ji bo ku ev vanê wek tê hesabkirin eno bi Îsraîl ve girêdayî ye yan jî wî xelkî ye zû bi zû hesabatê wan nayê girtin. Belê belê. Valla Seyda. Elî kerem ke tu dewam bika ez ê qederekî dî werim hema tu dewam ka. Ji Tu vê li lê virî neke Seyda. heta ez werim. Ez ê tiştek nîşanê te dama tu li virî. Bila teslîmî te bê heta ez werim. A bawer ke Ama ez çend deqî dî dikarim bimînim ez bes ji bo ku lazim e ez biçim hinekî îşê min jî heye bes em dikarin hinekî hevdû nas bikin em dikarin biçekî hevdû nîqaş bikin berî serim. Kerem ke. Spas dikim. Min û kek Mela Abdullah me ev ayeta hanê dixwende wema qetelû wema salabû bel şubihe lehum. Mela Abdullah jî ser vêna piçekê nîqaş kir hinek cewab da. Tu jî dikarî serê hinekî cewab bidê ji kerema te? Yanî tu bi tirkî zanî? Na bawer ke ez nizanim tirkî. Erê. Wema qetelûhû wema selebûhû yeqîna cîkî de wisa derbas be cîkî de dibe bel şubbîhe lehum. Di vir de divê Xweda dibe ku Hezrete Îsa natiye kuştin. Ayetikê mayîne dibe Xwedayê Teala ya wî li der cem xwe. Ya wî bir li cem xwe, li der li cem semawatê. Ev jî ji ber wê di şerîata îslamiyetê de Hazrete Îsa natiye kuştin, Hazrete Îsa tê di qiyametê de piştî Hazrete Mehdî tê carekî dî were. Bi şerîata Pêxember aleyhîsselatu weselam tê dîsa were û piştê wî tê qiyamet rabe. Tê êdî dinya xirab e. Îtiqada îtiqada îslamiyete, şerîata îslamiyete ev e. Lê belê Ez vî bêjim ku em bêjin Hazrete Îsa miriye geleka em vî bêjin ka li kur e? Ê diduwa ê diduwa ku Hazrete Îsa miribe ê kurê Xwedê nikare befanî yanî heta asta şaş te re bêjim di di dînê di dînê Hînduya de İşte ji te re bêjim kurê Xwedê, qîza Xwedê. İşte ev tev ev nayêne kuştin. Ev tev nayêne kuştin, ev sax in. Ev jî weke Xwedê ezel û ebed in. Ê ku tu bêjî Hazretê Îsa kurê Xwedê ye, Xwedê bi însanekî re bizewiciye. Xwedê bi însanekî re zewiciye û ji însanekî jî însanek çêbiye Ê ev ev xwedatiya Xwedê xira xira dike, radike. Ji ber ku belê kerem çi. Spas dikim. Binêre heval ne di hedê nû de, di Încîlê de ne Tewratê de nehatiye nivîsandin û Xweda zewiciye û zarok çêkiriye. Û yekî xiristiyan tenê jî tune ye. Ti xêlekî xiristiyan bi tenê jî tune ye, ino wisa baweriya wî naye. Geleka wisa bawer bike. Geleka wisa bawer bike. Yekî xiristiyan bi ten zarokekî jî re jî xiristiyan tu pirs bikî Xuda zawa çê kiriye wê ji te re bijî na Xuda zawa çê nekiriye. Tamam. Belê wexta ku niha mesela em tiştekî bawer dikin em ne. Ez niha dikarim bêjim o evînê misilman in diçine pêxemberê îslamê îbadet dikin. Ez dikarim li va xwe va tişt gotinê ha bêjim lê heqîqet ne wisa ye. Lê heqîqet tu dibêjî ev pêxember e em îbadeta wî nakin em îbadeta Xweda dikin li ba li ba te bawerî heye. A wexta ku tu bêjî misin xiristiyan e gotina Xweda zewac kiriye ev tiştekî wisa tune ye. A ji bo vêna jî wexta ku me hevdû re nîqaş dike em bizanibin gor baweriya me baweriya me Na ez baweriya we zane ez xwe ez wî dibê min min çawa baweriya me zanî dibêjî Xweda zewac kiriye meselen lawê Xweda çî bûye. Min êne min Încîlê min Încîl û Ahîd û Eskî Ahîd û Yenî Ahîd min tev xwend. Fa bi min re heye eva Li ku dê nivîsandiye Xwedê zewac kiriye? Ez te re bêjim Li ku dê Xwedê gotiye min zewac kiriye kurê min çî bûye? Ba ba İslam İslam'da ve Mesih inancında günah ve bağış ondan sonra sana söyleyeyim. Ji min re bêje ji kerema te ku dê Xwedê gotiye min zewac kiriye û zarok çî bûye? Ez te re dibêm tê vî maneyê. Ku tu bêjî na na min negotiye bi İncîlê İncîlê de wisa dibe. Ji xwe İncîlê de tiştekê wisa tune di ewkê de di îznê konsilê diye di konsila îznîkê de vî qerarê dan. Ew çi yanî? İncîlê de yaz nake. Çi yanî min fêm nekir tu tirkî dibêjî xebera min fam nekir. Ha di konsila İznik, İznik konsili. Malum. Çi yani? Ha. Piştê miladê, piştê miladê 300 hezar sal piştê miladê e, alimê Hristiyan cema gihîştine hev e, gotin ka Çawa piştî miladê 300 hezar sal? Piştî miladê heta niha 2000 sal e. Çawa bû 300 hezar sal? Çawa? Te got piştî miladê 300 hezar sal. Tamam piştê mîladê di hezara 300 di sala 300 de Aha tamam. Ha di sala 300 de li İznekê li İznikê alime Xristiyanê gihîştine hev di, di mesela teslîsê de müzakere kirin. Fêm kir? Hevalo niha bêjme te meselen Daeş ev kitêba hanê nivîsandiye, Siûdiyê ev kitêba han nivîsandiye, filan alemê Xristiyan jî bawer dikin. Vî vî nivîsandiye. Em û ez ne wî dibêm ne bêjê min çi? Bes ji kerema te mecal bide heval. İncîlê de xwe teslîs îtiqada teslîsê baweriya teslîsê di İncîlê de eyaz nake. Belê heye hosa bi tiştekî dî gotiye. Mesela Îsa Mesîh gotiye ene fil ab wel ab fiye. Ez ji bav im û bav jî ji min e. Bi mane ez ji bav kî ye? Xuda ye. Ez jê me, ez ruhî wî name û ruhî wî na jî di hundirê min de ye. Ruhê me eynî ruhek e. Erê. Hosa hatiye nivîsandin. Xilas bû? Na. Na wisa. Mecal nadê. Bav bav mana bavê wedaye. Di zimanê di ziman Sade bav tune, Xweda direkt îlah e. Yani ez wî me, Îsa Ruhullah. Quran dibêje, Hazreti Îsa Ruhullah. Ev nabe mane ku Îsa kurê Xweda ye. Ev dibe mane ku Îsa temsîlciyê Xweda ye li ser rûyê erdê bi pêxembertî, bi resûltî, bi nebîtî temsîlê temsîlciyê Xweda ye. Xwedayê Teala dibê me Resûla sande ser rûyê erdê ku qanûn û ku qanûn û nîzamê me li ser rûyê erdê bi hukm bikin. Yani hani bi tirkî dibê Allah'ın gölgesi, Allah'ın temsilcisi yani Resulê Xwedê bi vî manê dûr de bav mane pişt re kelîme dibêjin bav pişt re Latîn bi zimanê Latîna de gotine bav. Ama İncil ne bi zimanê Latînê hatiye hatiye Hazreti İsa re ne bi zimanê Latînê bi zimanê Latînê bû. Bi zimanê İngilîza bû. Na ê bi zimana ewil ku tu çi bi zimana ewil dibe ez ji ruhê Xwedê me. Ez ji wî me ew jî ji min e. Yani ez tiştê ku ez dibêjim hukmê Xwedê ye, tiştê ku Xwedê dibêje jî ê ku ez dibêjim e. Resulullah derheqê Muhammed de dibê ki ew nefsa xwe xeber nade. Ê ku ew xeber de ancak ji me ye, ancak wehiy ye. Barkê heval hinek axaftinê te hene ez paş tê nagihim zanê ji kerema te. Tu zaf jin fêm nakî ne wisa. Kurmanciya min zaf ne ne baş e zanî. Ez Barkê yanî kurmanciya te Tirkî xeber didim. Hinek tişta aha hinek tişta tu dibêjî ez. Ez dibêjim ya Rebî ev çi dibêje? Ji bo Erê ku tu erê. Tirkî di ez ji bo vê nacî ji kerema te. Tişta ku min fam kirî wexta ku tu dibêjê tiştekî zewac tune ye di kitêba pîroz de ez dibêjime te rast e û ez jî dibêjime te ew kitêba pîroz Încîl em jê bawer Tam ev dikin. ji kur derket. Tamam. Madem kitêbê de yaz nake ez jî ji te Bes re bêm ji kur derket zanî ji kur derket. Tamam tamam bes mecal bide min. Ji Ê min Ha. wek insanekî xiristiyan ez feqet çi bawer dikim? Ez feqet ji Încîlê bawer dikim. Wexta ku tu min re xeber bidê meselen tê tu bêje na Încîl dibêje Valvêdê nivîsandiye Xweda zewac kiriye Îsa Mesîh zaroka wî na Na zewacê ê ne çêbûye. ê de îdam satine Bes yekî. kerema te mecal heval tu karê mecalê bidê qurban. Kerem ke. A wexta ku meselen tu bêje min va di Încîlê de nivîsandiye gotiye va Xweda zewac kiriye Îsa Mesîh çêbûye va zewacbûnê Încîl dibêje Temam va ji bo wisa Încîl hatiye herfandin, Încîl hatiye pêleystokirin, insana pêleystiye va wisa dibêjê. Ez ê bêjim te temam. Wexta ku ev yek. Ya di doa jî heval bawer ke ez dixwazim te re dirêj bikim, dixwazim nîqaş bikim. Bes va saet 12 û 15 deqe ye lazim e îşê min heye lazim e ez biçim ez. Tamam Carek ez dîtir vî te re bêjim carek ez vî dîtir te re inşallah bêjim em hevdû bibînin em. na tamam Em ez karin deqekî em karin deqekî tiştek ji em te re karin bêjim. tiştekî xweş hevdû nîqaş bikin. Bes Belê belê. em bawer nakin inu Xuda zewac çêkiriye na em bêjin haşa. Na rast Em e bêjin rast e ka em tu tu bêjin gudarê İsa nakî. Mesîh ruhê Xuda ye û cesedê xwe Ezanim jî ezanim insan tu e. çi dibêjî. Ez jî dibêjim Tamam. kî ez jî dibêjim kî ji xwe di di Încîlê de yaz nake ku Xweda ku İsa kurê Xweda ye. Ev li kur derket. Vêga te ayeta kun ji Încîlê. Te got ez ez ji bavo me, bavo ji min e. Tu fêm kir? Vî kelîmê, vî lafzê pişt re mana bavê dane. Di Na ewil de Încîl de nivîsandiye nivîsandiye û em Tamam baweriya me ev ye. Katılımı ez xilas kim. Ez xilas kim. Kur'anê de farz ke. Farz ke ku Kur'anê de ayetekê. Di ayet de bi zimanê Erebî dibê bi zimanê Erebî dibe İsa ruhullah. İsa ruhê Xuda ye. Tu vî Çi mana ruhê Xuda ye? Tamam û xeber gudarî ke sa dibêje. Ez pirs dikim çi mana ruhê Xuda ye? Ji me re şerh bike. Em dibên ruhê Xuda ye, ez xwe wisa bawer dikim. İsa ruhullah. Tu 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 insanî tê ne? Ez pirsekê ji te bikim tu bi ruhê Xudayî tê. Ez xilas kim te ji min fêm kir dibêm çi. Ez xilas kim te ji min fêm kir dibêm çi. Em vî bawer dikin. Wate ku ev erebî de yaz dike ruhullah. Yek radibe tercüme tercüme dike vê Qur'anê bi Tirkî. Bi Tirkî vî manê de dibe İsa ruhullah ter, tercüme de dibe kî İsa kurê Xweda. Bi vî tercüme dike. Ev çawa xelet be Em jî dibêjin di Încîlê de xwe yaz nake Îsa kurê Xweda ye. Zewac nabêje, tiştek nabêje. Ev kingê derket? Kingê gotin Îsa kurê Xweda ye? Teslîs. Kingê baweriya teslîsê derket? Di piştê mîla piştê mîladê 300 sal piştê mîladê de li Îznîkê alimê Xristiyan, pêşkeşê Xristiyan gihîştine hev. Gişt nehebû gotin di mesela teslîsê de minaqeşe kirin. Di mesela teslîsê de xeber dan û qerar dan gotin di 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 dînê Xristiyanê de teslîs heye. Ev pişt re derket. Yani bi fetwa alima, bi îçtihada alima, bi fikrê alimê wan, alimê Xristiyana de derket. Yok nexo di Încîlê de muayyen Heval ji bo ku wextê min tengav e mecalê bide min ji kerema te. Ne tu baba gina bekerem ki. Bekerem ki. Tamam ji kerema te. Tu dikarî bêjî ez jî wek wek Mesîh wek Îsa ez ji ruhê Xweda me. Erê ku ez bi vî mana te bidim ez jî bêjim Xweda di heqê Hazretê Adem de diyo kî dibê me Adem xeliqand piştre me ji ruhê xwe Xwedayê Teala pifkira Na we nefexe em bi erebî dibêjin bi erebî tê gotin wexta ku Adem hat çêkirin we nefexe fîhî we a'tahu nismet el heyat bi mana pifkirî de û nismet el heyat ji bo ku em bêjin tê xuyakirin ji bo ku ruh dayê de ew ruh ji ku derê hate wexta ku Xweda wisa pifkire Adem lê wexta ku em bêjin Mesîh ruhê Xweda ye em ferq heye di nêvbera Na eynî fa eynî lafza eynî lafz Heval ne eynî lafz e, ji kerema te. Ji kerema te. Tu dikarî bêjî ez ji rihê Xweda me. Rihê min rihê Xweda ye. Erê. Bi vî mana. Bi vî mana ku me mecazî em bistînin di heqê Hazretî Adem de bi însantî em dikarin bêjin. Çawa tu dikarî niha bêjê min ez rihê min rihê Xwedê ye. Bi vî mecazê ez dikarim bi vî mana ku hûn heldidin ez dikarim Kijan me'nî? Kijan me'nî heval? Kijan me'nî? Yani Xwedayê Teala Xwedayê Teala ji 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 nûra xwe pif kiriye û Xwedê ji nûra xwe pif nekiriye. Em tev jî bi aslê xwe em tev jî bi aslê xwe dibine dibine bi nûra ruhê Xweda. Heval ji kerema te ferq geleka tu vî jî ji min re bêje ruhê Xweda heye. Yani ruh ruh çi ye ruh? Ruh can e. Na ruh ne can. Çawa yani? Ruh ruh dibên em dibên ruh ruhê Xweda tu dikarî bêjî heye. Bi heqîqî ne bi mana mecazî bi mana heqîqî. Heqîqî heye belê. Ji bo ku Xweda bi xwe hatiye nivîsandin di Încîlê de Xweda bi xwe ruh e. Xweda bi xwe ne cesedê xwe heye, ne heykelê xwe heye, ne ino tiştekî xwe ê melmûs heye. Em bêjin Xweda ruh e. Wisa hatiye nivîsandin di Încîlê de. Evet. Evet, evet, evet ez zanim. Ez zanim evet çi ye. Ruh bi mana. Ez tenê zanim Tirkî. Bes ez zanim evet. Te fêm kir, te fêm kir. Ruh bi mana can. Ruh bi mana duygu bi Tirkî. Can. Çi yanî? Rih. Rih, rih. Ev ev xasê mexlûqa ye. Ev ji derheqê Xweda re ev ev lefz mecaz e. Çawa ku Xweda dibê, çawa ku Xweda mesela em dibên Hevalê bibûre, hevalê hevalê min hate bi erebê hate lazim e ez biçim ez hinek îşê me heye bi rastî. Ez kêfxweş bûm gelek silav û hurmet ji bo te û gelek silav û hurmet ji bo Mela Ebdullah û ji bo temaşevanê we hemû jî. İnşallah rojê pêş de hekar derfet çêbû em dikarin pevdûre hosa nîqaş bikin ji bo ji bo şexsiya İsa Mesîh ji bo Încîlê em çi ew hebê em dikarin hevdûr nîqaş bikin. Spas ji we Xwedê bare. Serçava Xwedê ser razî bê serçava. Spas dikim hûn sax bin Xweda bare bê. Oxir be. Seyday Mala Abdullah Tulûrî. Ser çava ana û ser hevalê re maço. Kapsekna ez ez kitêba xwe nîşan te dim lo. Kerem kam. Seyda Seydayê te kezeba Seydayê min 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 Xwedayê Teala hez kiribe min mes el mesailul îslamiyye fi ehkamê şer'iyye Mesela ewil Darul Harb çi ye? Kurê Darul Harb e, alim e, qewlê alim a. El biladu leti tecri fiha ahkamul kufr ve tekunu sultatu vel men'atu vel emnu fiha fiha lil kuffari ve beynaha ve beynel muslimine haletu harbun fi'liye ew mutewqi'atun ve min şewahidi werhasul usta seyda ve min şewahidi şafi'i tê piştre ev tev qaynaq in seyda ev tev qaynaqê min in. مشكور فكرية تفسير الإمام الشافعي اشترى بيجم شرح المسير الكبير السرسخي حاشية الدسوقي حاشية الجملي على شرح المنهجي قاينات işte şerh seyda yani vega me qayda go me go qayda el bilad التي تجري معنى اصطلاحي چیه دار الحرب معنى Belê. Seyda dengê min tê. Belê belê dengê Mesela dar örnek mesela dibêjim. Mana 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 istilahi kullu baq'atin tekunu ahkamul kufri fiha zahiretun ve la tekunu sultatu fiha vel kuvvetu lil muslimin. İşte şerh dike Seyda. Ev jî şerha min ev jî min şerh kiriye. Vî şerhê min yaz kiriye. Belê. Ev tev şerhe işte. İhtelefe ehlül ilmi fi tahrifi daril harbi ala ra'yeyn. û ji te re bêjim Darul Harb, me Darul Harb xilas kir ya Darul Îslam. Piştê Darul Îslam el mana islahî yine şerh, dîsa şerh, Darul Kufr. Piştre tê seyda Darul Bid'a. Ê wisa tê înce vêga em ê Darul Bid'a piştê Darul Bid'a Darul mesela ew ke ez ê wisa pênc dar heye, pênc dar ez ê teva yas kim. Piştê darê ez ê werim mesela tağûtê, ez ê werim mesela halêtê Müslüman wisa tev ez ê xilas kim wextê tam dikirim. Yani hê berdewam dike hê xilas nebûye. Ê belê xilas nebîye hê maye seyda hê xilas nebîye. Ez yas dikim êca. Ê zor a bi erebî ye bi erebî zaf zor e seyda. Baş e qenca cezakallah cezakallahu xeyran qenca. Amin. Yani ku bi tirkî bîye vêga em zû ve xilas kiribû bi erebî ye ez zaf diwestim. Wala bila bi erebî jî hebe xwezî bi kurdî jî hebane. Wala alimê me yê kurda ya bi tirkî çêdikin ya bi erebî çêdikin. Kes za bi kurdî nanivîsêne Ê xwezî. naxwîne. Ê ka kurmancê me pîs in kurmancê me naxwînin. Erê naxwînin. Te kîja kurmanc rabe kitabê kitaba min ê kurdî bixwîne seyda. Ka bêje te kî bixwîne. Naxwînin wala. Yani me weka pere bidinê û boş. Erê. Ê seyda heye emreke te seyda. Ne bu çawa? Dedim bir emrin var mı? Ha Xuda ji te razî be rehma Xwedê dê bavê te. Erê. Tê vebe tê vebe seyda berêvarkî veke berêvarkî. Ha inşallah. Esselamu aleyküm. Hende çava ana mesela. Belê gelî temaşevana. Wela ez ji ezê weşanê bigirim ala we tev da Allah Teala xêra û qebûl kê Xwedê ji we razî bê. Me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.